Êvar baş, êvar xweş, êvar rengîn. Silav ji bo her kesê li me guhdar û temaşe dikin. Weke her car ji pêlên resen, bi xelekekî nû, bi mêvanekî nû, bi hestên cuda, em hêvîdar in ku ev xelek, ev hest li gorî daxwaz û dilê we her kesî bin. Êvar baş, bînerên hêja û delal, ji bo her kesên li me guhdar û temaşe dike, carekî din bi bernameya Pêrên Resen bi xelekekî nû em pêşberî we ne. Vê carê jî mêvanê me ji xelkê bajarê Qamişloyê, ji gundewarê bajarê Qamişlo îro li stûdyo amade ye. Her wiha hêvîdar im li gor deng û hestê wî nî bedew em ê xeleka xwe jî rengîn bikin li gel we. Belê mêvanê me nî hêja, mamostê hêja Qasim Xeybê tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we bê, hûn tu jî te bi xêr hatin, spasiya we teva dikim. Kêfxweş im bi hatina te. Em jî gelek kêfxweş in dîtina we û va grûpa ciwanî delalî. Baş e. Destpêkê de em dixwazin stranekê guhdar bikin. Dûvir em ê derbasî jiyana te nî hunerî, her wiha berhemên te û huner û Qasim çawa bi hev re jiyan dikin. Em destpêkê de em çi guhdar bikin? Evîna dil em ê guhdarî bikin. Ev gotin awaz yê kê ne mamoste? Gotinê Seydayê Cegerxwîn in û awaz min çêkiriye. Ev ev te tomar kiriye ev stran bêj? Na em tomar nekiriye. Cara yekem em guhdar bikin an jî? Belkî min li mal ew yanî got tomar kiribê ji xwe re, ji nefsa xwe re. Bes hê min li ser medya sosyal bela nekiriye. Cara yekem e. Cara yekem e ha. Kerem kin. Em her. Evîna dil te dil kiriye birîndar Buhara min hemî zerbûn gul û dar Evîna dil te dil kiriye birîndar Buhara min hemî zerbûn gul û dar Me ew rojên ciwanî dan bi tolik Ketim heştê ji nû ve bûm evîndar Me ew rojên ciwanî dan bi tolik Ketim heştê ji nû ve bûm evîndar Ketim heştê ji nû ve bûm evîndar. Diran û çav û dil pêk ve şikestin Pora min spî bûye bi yek car Diran û çav û dil pêk ve şikestin Pora min spî bûye bi yek car Bi her caran dibê xort û dibê pîr Ne me hêja ne ji bo min her car Bi her caran dibê xort û dibê pîr Ne me hêja ne ji bo min her car Ne me hêja ne ji bo min her car. Şeva reş peş vedane hate ser min Goroja min li ber avaye êvar. Çava reş pej vedane hate ser min. Goroca min li ber avaye êvar. Ciwan bûm ez bi dost û yar û kes bûm. Gopîr bûme hemî kes bûne neyar. Ciwan bûm ez bi dost û yar û kes bûm. Gopîr bûme hemî kes bûne neyar. Gopîr bûme hemî kes bûne neyar. Berê rengê pilingan ez bisabûm Ji ber xaban niha ez bûme keftar Berê rengê pilingan ez bisabûm Ji ber xaban niha ez bûme keftar Bi ber pêlan ketim bê doz û daxwaz Dinalim ez wekî hirçê birîndar Li ber pêlan ketim bê doz û daxwaz Dinalim ez wekî hirçê birîndar Dinalim ez wekî hirçê birîndar Cegerxwîn bes bibêje pir dirêj e Bes e Kurdo ji xew re beşiyar Bes e Kurdo ji xew tu re beşiyar. Tu her hebî deng li dinê bê mamoste Qasim tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li bê. Kesên wek we mamosteyên wek we dema tên dibin mîvanê vê bernameyê em gelekî kêfxweş in û em serbilind in. Bi rastî em jî gelek kêfxweş in dîtina we û bernama we pîroz bi rastî gelek pîroz e li ber dilê me şêrîn e. Tu her hebê em bi xêratina te carek di dikin. Mamoste Qasim Qasimê Xêbê yanê yanê paş paşnava paşnava te paşnavê min bi gundê min hatiye ew naskirin bi rastî. Ji gundê Xêbê ye û li Qamişlo jiyan dike û xwedî hunerek dûr û dirêj bi sala kedê te yê hunerî nêzî 25 sala kedê te yê hunerî heye û gelek stran tomar kirin û berhemên te jî hene. Mamoste Qasim ez pirsekê bipirsim. Dema dema mirov destpêka jiyana xwe gavik xwe davê davêje. Hîn dema mamoste Qasim di emrê 14 û 16 û 18 de te ev gav te ev rê ji xwe re hilbijir. Her her mirovek Ji bo xwe rêyek rêyekê hildibijêrê hinek dixwazin bixwînin, hinek dixwazin bi xwendevan bin, hinek dixwazin bi karker bin, hinek dixwazin bi hunermend bin. Mamoste Qasim çima ev rêya hunerê hilbijart? Wellahî rêya huneriyê rêke cudayî ye. Bi rastî ne bi xêra huneriyê ve min tu nas nedikî Yasîn kekê xwe tev nas dikim. Bi rastî berfera yanî gotî Hunerî ne weke ey ey meselin ilmê diyê ji hemûka cudatir e û ferehtir e. Bi rastî tarîxa, seqafeta gelek xweş e yanî şohreta ev yanî ev bina. Yanî bi hunerê meriv dixwaze bêtir xizmeta civaka xwe bike, bêtir bibê bibê yanî du xet bi hev re yanî wextê însanek dibê şoreşger jî piştgiriya civakê dike û dema însan dibê eslen xeta hunerî û xeta ji ber ku wilo jî yanî hunerî mesela hunerî dibê li wî welatê me zî li hunerayê me zî ka pêşketina gava hunera wî welatî pêşketî bê ew welat yanî herwayê wê pêşketî bê. Yanî hunera bav û kala a kevneşopê hezar salî em li ser mezin bûne Mamoste Qasim xwest ser wê hunerê mezin bibe û wê hunerê bike xizmeta civaka xwe ew jî serkêşiyê ji bo wê bike. Mamoste Qasim ji gundê Xêbê. Tu çend sal in li Qamişlo dijî? Ez li 2010 ve li Qamişlo me. Jiyana gunda tu çawa dibînî û jiyana bajêr tu çawa? Wellahî gelek ferq e, gelek cuda ye. Xwezayî tiştek e û ev li vê dê bi rastî zor e. Yanî heta bakî paqij nemaye li bajar. Bajarê me gelek jê re divê bi rastî hatiye îhmalkirin bi rastî ji gelek newahiya ve. Ya herî ba ya herî ji aliyê paqijbûnê ve. Bi rastî gelekî mesela vê hûn ji min çêtir caniye bi rastî jî mesela van weldata û hewayê nake nema gelekî duyê va trembêla yanî çi bêjim Yanî tu dibêjî ciyana gunda girêdana bi axê ve xwezayî xwezayî ya ava peza bi rastî tu dirabê yanî heta hewa wê paqija Dibê her kes wê jiyanê ji bîr neke. Taban taban erê wala. Em stranekê bibîsin mamoste Yasîn. Tu ji me re çi bêjî? Mêlê dilê ji wer bêjin ji gotinê Doktor Nemir Feydalal Xeznewî ne û Awazê wî? Awazê min çêkiriye. Ev ev berhem kengî te em bêjin? Ev nav ji par ve min çêkiriye. Te hatî tomarkirin an na? Na na nehatiye tomarkirin. Min bi direnga gotiye. Veca dost neweka te goyaqî bi vî rengê niha bêje go xweştir e. Xweştir e. A go vî rengî xweştir e. Em guhdar bikin. Kerem kin. Lê dilê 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 sosina bala min lê Te dilê min girt û bir çîçeka ser û milê Ji bo te xwina barî genim bû ji simbilê Şekir hat û ji axa jil hesin za ji şoqilê. Allah eşqa te da min lezet xist bû kakilê Her car got te dibînim hişê min di silsilê Lê dila ji nav gula bê pel û bê bilbilê Xwezgîniyê te ez im ka perda xwe zû hilê. Go pêjna te nakim dilê min diqijilê Çavê te yên xezala rûwekî pelê gulê Nexta ta ruh û cane bi saxîna qufilê Gerdena te mircane bi risman na şekilê. Gotinê te ayetin hemû ilm û aqilê Qurbanim Rebê mezin yê sûret da bê milê Pore te şahî ku nerm ji hevrîşimê Mûsilê Nûra te ya sibhanî çavê min jê nahilê. Kezî marên heyatê bûm û diştexilê Sehirbazên Babilê Sehirbazên Babilê Kezî marên heyatê bûm û diştexilê Kezî marên heyatê Sehirbazên Babilê Lê dilê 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 Sosina mala milê Te dilê min girt û bir. Taceka ser û milê. Ro bi ro xweşiktir e wek baxê bi xemilê Horiya bihuşte ye nakevê bin ticilê Ro bi ro xweşiktir e wek baxê bi xemilê Horiya bihuşte ye nakevê bin ticilê Divê mîvanê te bim şevekê ji şevê çilê Eger ku em bikin hev wê îman bikemilê. Wey tu her hebî. Dengê te li dinê bê, hestê te sax bê. Mamoste Qasim, ji xwe beriya ku em derbasî bernameyê bin me sohbetek kir. Tiştê bala min dikişînê tim ol û huner, ol û helbest. Tiştê bala min dikişînê Feqê Teyra, Melayê Cezîrî em bêjin, Ehmedê Xanê tev em bêjin oldar bûn. Dema ku helbest jî nivîsandin, Em wek em dizanin kesên helbestvan bin an jî nivîskar bin mîna pêxemberan in. Dikevin wê xilwetê de, dikevin wê xweşiyê de. Ew û gotinan, ew û tîpan bi hev re jiyan dikin, bi hev re şer dikin ku zanîbin çawa wan tîpa bidin ser hev, gotinin bedew, gotinin xweş li ser hev siwar bikin her wiha berhemekî xweş biafirînin. Nêzkayê oldaran û huner û helbestên. Gelo çima piraniyê helbestvanên me oldar bûn? Wî wextî yanî weke têkiliyê wan e ki mesela olî bi xwedayê mezin re hebû bêtir diketin sohbetê ew weke min gote te me biriye niha jî me got me got pêxemberê Zerdeşt Nemir Deh sala çû serê çiyê yanî ma bi xwedayê xwe ve nehate malê deh sala. Şuarayê me jî wilo bûn bi bêhtirî wênakê têkiliya bi xwedayê re bûn. Wê tiştê herî xweş bar derdiket bi rastî. Tiştê herî xweş yanî meseleke xwezayî bû, meseleke xwedayî bû, îlahî bû. Ne weke niha bû. Yanî top û tengên ha nebûn bi rastî ev medya sosyal teknolojî ha nebû. Wî wextî yanî însîcam dibûn wî wextê xwe re bêhtir. Rih bû, bi rih bû, bi hest bû. A bi hest bû. Bawerî bî. Baweriya bêhtir bi meselê îlahî û Ji ku digirtin yanî em bên yan car carna em em li gotinê Feqê Teyra guhdar dikin, Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî yanî gotinin tiştin gelekî balkêş, gotinin hestin xweş Yanî bêjin di nava wan tîpa din hestin xwenî bedew hûnandinê. Ê ji ku dikişînin em bêjin? Mînak em bêjin, heger em bêjin şêwekarek dîmenekî datiniye pêşiya xwe li wê tabloyê li wê li wê dîmenê dîtinî her wiha li ber çavê wa bû. Tiştê wa nake yanî rastî bû. Rastî di meselê de hebû. Bak yanî muqarena şuara ê niha ew hozan yanî ê ku dinivîsin niha ev ê berê nabê ji binî muqarena nabê ji binî jî. Ji xwe hunera me nîkev mînak em bêjin Derwêş Ebdî Şiyar dibêje dibê were mala min porkurê bi mêvanî dile min got ez ê ji mêvanê xwe re raxim Kulavê sorî xwe re sanî, her wiha ji delalê dilê xwe re serjêkim miya sorî heft beranî, heger kalê bavê min, pîra diya min gotin, kanî ew miya menî sorî heft beranî ez ê bêjim korbûno şivanê me zarokê xelkê bû, her wiha ev miyaya ji çolê hişt gura xwar em bêjin yanî xala xwe bidê ew hestên bedew, ew gotinên fireh xweş Çawa dikarîbû bidin ser hev û berhemekî xweş biafirîn. Em strankê guhdar bikin. Qasim, em çi bêjin? Em ê siwaro ji wer bêjin. Siwaro, evaya çi ye ev stran em bêjin? Yeke resenî ye, Kurdî ser Ehmedê Seîdo Axa ye, bavê Ehmedê Gulîbirê ye. Ev kê gotiye vaya em bêjin? Ev nakê hatiye gotin ji devê Mamosta Silgabarî Şakir wan nake min girtiye. Te ji wan girtî? Yanî ji çanda me nî resen? Ji çanda me nî resen me girtiye. Beş, em guhdar bikin. Bêje de swaro. Destwaro, destwaro, destwaro Dûmaneke dilê min bi tenê lo peya Emînayê divê Eyşo wesîla lê dayê Şerike li me çêbû li hafê me lefel delavê başûr vanê qînê lawo Xwedê zanê li binya malayê Erê vê sibekê li guhê Hecî Evdalê Xwedê xweş dê dengê top û tifinga law Yeqîn şere lo gale gale qerbale xayê gale gale Dênûbala milê evê sibekê Hespê Seîd Waxa bavê Ehmed Gulî birê hate malê Zîn bixwîne xwedan serîne zing û valayê Ji xêrika mala Xwedê re Seîdê Waxa Seîdê Ehmed bavê Ehmedê Gulî birê nekuştiyê ma wala lan qetîlê wala Hesoyê Emerê mir. Bela kuştiyê newalanan qedînê van Em ên hingî gotan hemd û şikir ji neyartiyayê Va cwamêra re dijmin ya bav û kala re Ax bêje destwaro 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 Dûmaneke dilê min bi tenê lo peya. Bêje deswaro, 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 deswaro Emîna ê dibê Eyşo wesîla lê dayê Xwedê zanê vê sibekê dilê Evdala Xwedê la û têjî têjî. Sêdenga gazî dikê Qasim û Laura ve kar û bara xwe bike layê. Li xwe ke cilê casûsayê bi xifyetî bi def û erebana la bi derwêşî. Dê herê hebisxana Diyarbekirê li pêşiya hebsê biseknê li qawîşa mezinî ya herî pêşî. Hesênê birayê Emînê Ehmed hebsê de ne law Emer û Mistikê xayîn derbekê dane bejn û mala bavê Ehmedê Gulî birê bi zimanê Tirkî. Ka tu ji mala mezinî bê xwedî rê navê sibekê tu çi dibêjî? Bêje destwaro, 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 destwaro Dûmana dilê min bi tenê lo peya. Bêje deswaro, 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 deswaro. Emîna dibê ejo wesîla lê dayê. Bila şerekî li me çê nebû bana li havê belefe li banê mîrê li delavê başo. Ez ê piştî çavê bavê Ehmedê Gulî birê. To bi darim rûnanim li qesr û qonaxê bilind pêre xwedî nakim hespê bozî saîm. Midî vê sibekê hespê mala bavê Mêştewlî xanê derxistin bi zîna Entabiya bi rişmeye lawozên hunayî. Gula Xwedê Teala heft bi gulbê bikeve mala Mizdig û Xelîlê Simê derbekê dane bejn û bala Seîd Waxala û bavê Ehmedê Gulî birê li quntara wî çiyayî. Laşê bavê Ehmedê Gulî birê anîne nav mala dijmin û neyariya bav û kala li ser serê wa sekinî bi kulm û li çoga sîngê xwe dan. Divê heyf û mixabin e tu maqûlî la û tu waxayî Ax bêje destwaro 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 Dûmaneka dilê min bi tenê lo peya. Tu her hebî. Saxbê, saxbê, ser serê min. Ahlen ve sahlen. Mamoste Qasim wek tê zanîn di civakan de bi civaka hezarsalî de her tim civak rasta qirkirinê û talankirinê û kuştinê hat. Lê civaka kurd di nav de li ser piyan sekinî. Çima li ser piyan sekinîn? Ji ber kevneşopî û stranê devokî û dengbêjî û destan ji li ser vê mîrasê em heta vê kêliyê Bi vê mîrasê hatin û stranên nûcen jî hevdi temam kirin, xeta me yê hunerî û xeta me yê dengbêjî, kevneşop û xeta me yê nûjen hevdu temam kirin heta vê kêliyê. Lê xeta sisiya naka derketî pêş. Hêdî hêdî em dibînin mîrasa me hêdî hêdî bin pê dibe. Xeta sisiyan derketî a zeka îstînaî her tiştî bê bê mane dike û bê rih dike. Wek tu wek hunermend em ê çawa rê li pêş vê bigirin? Wellahî ez vê riya zeka sîna hişê sazî bê çî jêr dibêjin ez pêş dikim bi rastî. Ne bi dilê min e û ne bi dilê yekî ku hiseke mosîqî ew fenî hunerî pê re bê gereke vî tiştî înkar kê. Rastî weka ez dibêjim Weke feyrûsekê berdane nav me Kurda ev zeka Sînayê. Ez wilo dibînim. Î çawa mero karî bê rê ber bikirê mesela? Ya ya ma me yanî tiştekî Bi rêya çi? Bi rêya hunermenda, bi rêya bi rêya hunermenda, ev hunermenda ev ser kar û barêya ser yanî estûbara ser milê hunermenda ev ev riya mesela mînak ya ya vêya zeka Sînayê bigirin. Îro ma mena mezin bibînin wala hunermendê me nî mezin e tu bê qîmet çûn. Hemû hunermendê her yekî ji malê rabû digotin gotin avêta vî bernamecî zeka sînayê çêkir. Ew jî weka va xwarinê sivik in yani namên wê herin. Xwarinê hazir kir. Xwarinê hazir Ka got tu kutirka bixwî ka got Yani ne misteedin bi rastî ev nifşê me nû jî kê Yanî rexneke min î mezin ji wan heye. Xwe naêşên ne di ber maf û huner û kultura xwe yê kurdî de xwe naêşên ji binî jî kên. Tu kesî perwerde dikê mamoste hunera te yê Xwedê yanî ê me ez çi hevalê min dostekî min bê bi rastî ez dixwazim weke min bê dixwazim weke kekê Yasîn weke Hazira bê yanî tiştekî giran bê ji li dawetê kê dike hema behsa govend û şahiyê xwe kir me got ti tehm di wa de nemaya. Yanî mesela Şêxanî lîkolînek carkê me çêkir ser vê meseleyê. 28 reqsatê Kurdî bû em direqsîn. Niha niha do mana. Di reqs mana. Ev ew di do jî sivik kirine. Ew kirine sivik ne Şêxaniye xêho. Şêxaniya me ne Şêxaniya. Ji naveroka wê derketî. Ji naveroka xwe derketiya. Bi rastî jî ev jî ji min tê xwestin, ji we tê xwestin, ji ragihînê tê xwestin, ji va televîzyonê me yê kurdî tê xwestin. Wek hunermend banga xwe tişîşînî em bêjin ji vê bernama me nî pê resen. Yanî em bêtirî xwe em balkêşiyê didin ser Ez banga xwe digihînim çi yekî hunermend bê bera ser xwe bişuxilê, bera bixebitê, bera bixwênê, bera Seydayê Cegerxwîn bixwênê, bera Tîrêj bixwênê, bera Bera Melayê Cezîrî, bera Ehmedê Xanê, bera Feqê Teyra, bera bixwînê, bera ser xwe bisekinê, bera rewşenbîr bê, bera museqef bê, bera bi xwe bikê, bera tecrîbeyê xwe yê mezin bi ser xwe re berî xwe meseln tecrîbeyê fenanê meztir ji xwe bibînê, çawa hunerekê çêkê, çawa stranekê çêkê. Tu dibêjî erka me her kesî ye, divê em pêş li vê bigirin. Mamosta em stranekê bibîsin, em çi bibîsin? Em ê Nêrgizê ji we re bêjin. Ev a kê ye berhema ye? Nêrgizê ya Serbest Bavê Yûnis bû. Dostekî me bû. Di zindana rejîma Be'sî de hate girtin. Bi rastî tişt nexweş digotin. Dîwanekî dist me ket ew jî kêmra bû ew stran me jê re kire. Awazê wê kê ye? Min çêkiriye awaz ew jî min çêkiriye. Baş em guhdar bikin kerem kin. Nêrgiza min nêrgizê Delalê tim rengizê Bêhna xweşî jê dizê Mîna çiyakê hindirî Nêrgiza min nêrgizê Delalê tim rengizê Bêhna xweşî jê dizê Mîna çiyakê hindirî. Kesk û zar û sorî wekî alê bi morî Rabin wê hildin jorî jê têr nabin binerî Kesk û zar û sorî wekî alê bi morî Rabin wê hildin jorî jê têr nabin binerî Nêrgiza min nêrgizê delalê tim rengizê Bêhna xweşî jê dizê mîna çiyakên Çi kulîlk û heleze Rûwek nîvişkê peze Ez ê vê mê bigeze Zivistanê li xurînê Çi kulîlk û heleze Rûwek nîvişkê peze Ez ê vê mê bigeze Zivistanê li xurînê Nêrgiza min nêrgizê Delalê tim rengizê Bêhna xweşî jê dizê Mîna çiyakên dirî. Çav bi kilê ribatê Zû pê vekin xelatê Piştî meha sibatê Wê bê adarê rengîn Çav bi kilê ribatê Zû pê vekin xelatê Piştî meha sibatê Wê bê newroza rengîn Nêrgiza min nêrgizê Delalê tim rengizê Bêhna xweşî jê dizê Mîna çiyakên dirê. Bi gotin û bi gazin tev henek û tinazin Ji bavê wê bixwazin bejin bilinda nermin Bi gotin û bi gazin tev henek û tinazin Ji bavê wê bixwazin bejin bilinda nermin Nêrgiza min nêrgizê delalê tim rengizê Bêhna xweşî jê dizê mîna çiyakên dirî Nêrgiza min nêrgizê delalê tim rengizê Bêhna xweşî jê dizê mîna çiyakên dirî. Tu her hebî. Tu her hebî. Dengê li dinê bê tu her hebî destê te sax bê hestê te sax bê. Mamoste Qasim ji xwe di nava axaftinê xwe te anî ziman te got ew çanda min hem bêjin li perçeyê din aliyê din Kurdistanê te anî ziman te got li aliyê Şernexê, Cezîra, Botan em bêjin her wiha li başûrê Kurdistanê ew şehiyên wan î dawetan em bêjin tiştekî balkêş. Ew jinên me em bêjin xortên me bi cil û bergên kurdî bi taybet dakevin şahiyên xwe yê daweta û stranên ku dibêjin jî tenê ê resen ê çanda kurdî. Lê em bên li aliyê me yê Rojavayê Kurdistanê mixabin yanî. Yanî ew çanda kurdî ez dibêjim têk çûyê em bêjin. Belkî serê 5% nayê pêkanîn tenê ew stran in bêtirî xwe jî ew alavên ê em bêjin teknîk tên bikaranîn mînak em bêjin. Paşê çima bi vî rengî şahiyên menî dawetan li Rojavayê Kurdistanê derbas dibin? Gunehê kê ye em bêjin? Ê bi xwedê em bêjin ê cemawer e ê ê golê guhdarî dike bi rastî. Berê yanî gelek miletê me koçber bû bi rastî. Yê ku hij vî rengê ku niha got te got mesela ta şexsî gelek çûne derve û gelek jî kê meselen çûne dilovaniya Xwedê. Îro tu weke ku te gotî tanî ziman ev şahiyê ku niha em dibînin li aliyê Şernexê û Cezîra Botan û bi rastî rihekî kurdiyetê pê re ye. Bi rastî gelekî giran e. Tu li cil û bergê wa dimezênî hemû kurmancî û reqseke giran dikin. Heta hunermendê di stranê jî ji wa stranê resenî folklorî kurdî eslî dibêje. Ê tiştekî gelek xweş e û balkêş e bi rastî. Ê baş e. Çima li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî em bêjin em çanda xwe parêzin? Mişkileke zor e ya birakê. Min gote te ew jî bo weke vê va stranê hemû li dû vê medya social û vê va mobayla dimeşin û bi rastî hemû bine stranê sivik û zekasî ne. Hemû remix in. Xwedê dawet sax bo remix. Xwedê stranê. Yani tu karê bêjî di nava wê wê şahiyê de belkî he em bêjin ew hunermend 4-5 strana nabêjî. Xwedê belkî çar strana nabêjê jî kê lê dawet xilas dibe. Hemû bû ke bêje. Ê kam çawa bikin? Nerîna te de. Di wek hunermend di nava vê civakê di nava vî gelî de em dixwazin ev tiştê Yani ew jî mesûliya hunermenda ya. Îro niha êm ez bi rastî nego wesfedanekê piştî çavê we hûn jî hemû tev hunermend bi rastî. Xwedê niha ê ku bi rengekî li min dimeyzêne divê Qasim Xeybî ku distrênê rastî em ji gotinî fêm dikin yanî stran folklor dibêjê resen dibêjê ez cuda me ji wan ev rê girtiye ez ê wilo bim xêw bêje mesela hunermenda her yekî û riya wî ku mesela tê distrêne. Divabê hunermend bi erkê xwe rabin her wiha saziyên me nî hunerî ê ku van şahiya dişopînin gerek em bêjin. Yanî heyf û mexabin tiştevanî îro Mezin ne me, şuara ne me çûn, çûne ber dilovaniya Xwedê. Yanî ne guneha ew kitêb û ew dîwane li malê toz girtine tu li wan nemeyzênî. Heyf û mixabin. Niha îro ez dibêjim gunehekî mezin e wellahî. Gereka yanî heva en mensûra neçê ev teba wa keda wa bi rastî. Em li xwedî derkevin. Li va mezinê xwe, li va şuarayê xwe, li kultura xwe tevî jî. Berê ji xwe hêvîdar im ji kesên li me guhdar dikin heger hunermend bin jî, heger saziyên me nî ê go berpirsiyar di hêla van şahiya de. Yanî bêguman ew kes in saziyên go berpirsiyar Yekîtiya Hunermenda bin, herwiha heval Newroz jî tu jî endamek di nava Tevgera Çand û Huner de kar dikî. Hêvîdar im dengê hunermendê me, dengê mêvanê me, dengê gelê me jî hûn bigihînin ew kesên berpirsiyar. Ê ku van kara dişopînin rê li ber vî karyarên qirêj em bigirin, em çanda xwe biparêzin, em hunera xwe nî resen biparêzin. Berê mamoste Qasim em tiştekî guhdar bikin heke derfet hebe. Êvara xweş êvara kulturê kurdî ye folklor e. Ev te ji devê kê bihîstiye em bêjin? Xwedê pirtûk li cem heye. Min jê jî girtiye û bi rastî ji radyo, ji televîzyonê tê gotin koma çiya, koma azadî dibêjin, koma dengê çiya. Girêdayî çand a me nî resen e. Girêdayî bi çenda me yê kurdî re. Baş, em guhdar bikin. Êvara xweş êvara ta bal heyvê lê heyvane Êvara xweş êvara xê zê mişûrê wer mala me Sîka girtûn zê nara ta bal heyvê lê heyvane Sîkê girtû bi zê nara xê zê mişûrê wer mala me Kesel gundê me nema ta bal heyvê lê heyvane. Êvare li me derengeta va li heyvê li heyva me. Êvare li me derengexê zê mişûrê wer mala me. Baz berdane kerengeta va li heyvê li heyva me. Xwenyûk berdan kerengexê zê mişûrê wer mala me. Kesê li gundî me nemata va li heyvê li heyva me. Ji xeyna baş û xûşengaxê zê mişûrê wer mala me. Êvara tav xul xulî xwe Lê min zûrê wer mala me. Êvara tav xul xulî xwe Lê min şûrê wer mala me. Şewqê dabû li ser lêlê ta Va li heyvê lê heyva me. Gilî hat û bi xemêlî ta Va li heyvê lê heyva me. Qutik danî û xemêlî xê Zê mişûrê wer mala me. Êvara tav ava bû ta va li heyvê lê heyva me. Hewrê li serê çiya bû xê zê mişûrê wer mala me. Kese li gundî nemabû ta va li heyvê lê heyva me. Çima yarê dil mabû ta va li heyvê lê heyva me. Çima yarê dil mabû xê zê mişûrê wer mala me. Her hebê deng sax bin mamoste. Mamoste Qasim wek hunermend tu hunera xwe di rêya kijan rêyê de pêşkêşî civakê dikî? Di rêya konserta de, di rêya dewata de, di rêya bernama de tu bi çi rengî hunera xwe pêşkêş dikî? Wellahî xuya ye bi hemî rengî diriya wera diriya ez geyê kurdî re diriya Rojnamevana re ez diriya xwe re cana ser sefha xwe bela dikim û li civata ez gelekî diçim şahiyana û daweta em diçin tê belakirin vî rengî. Tu kêfxweş e mamoste bi hunera xwe yî tu pêşkêş Belê gelekî ez gelekî kêfxweş im sermiyanekî rasmalekî mezin e ji min re ez gelekî pê dilxweş im. Bêriya hunerî de bi rastî. Baş eger em bêjin ji xwe Newroz hevalê me nî kontrolê divê dema me ber bi dawî tê yanî mixabin em ji sohbeta te têr nebûn em ji dengê te nî xweş têr nebûn grûpa me muzîkê destê we sax bê hûn her hebin. Mamoste Qasim bernamakî bi vî rengî her wiha bernameyên hunerî em bêjin ji bo xizmeta civaka Kurd ji bo xizmeta hunera menî resen tu wek hunermend Tu gotina dawî dixwazî çi bêjî? Dawiya wê nake em spasiya we teva dikin ji bo vê xizmeta pîroz hûn dikin bi rastî ji bo parastin û parêzbûna maf û kultura kurdî hûn dikin bi rastî pengaveke Pir pir pêwîst e, pir delal e bi rastî. Dest û hestê we tev xweş bin. Tu her hebî. Û weke gotî jî hêviya me ji çi hunermendî re bê bikê hev yanî biparêzê vî Evî hunerê tiştekî pir zêrîn e, tiştekî pir biha ye û newne yanî neyne bala xwe ino stranek. Belaş mir were mesela Riyaz Zeka Sînayê re mana tu mulehin û hunermend namînin bi rastî. Yanî li gor ku em dibînin ev hunermendê gelek mezin çêbûn ma di riya vî tişî çêbûn. Em dixwazin vî tişî dûrî xwe bikin û hûn tev bi xêr û xweşî bin înşallah. Gelek spas dikim. Bêguman bi hebûna kesin wek we ê ku xizmetê û xizmetkarê hunera kurdîn, bêguman bernameyê me jî bi vî rengî her wiha dewlemend dibin û zengîl dibin. Ez ê xatirê xwe ji bînera bixwazim her wiha Ji xwe em ê bi dengê te xeleka xwe bi dawî bikin. Strana a dirêzê tê ji me re çi bêjî mamoste Heger? Min dîlan kir û te dîlan kir direngê ew jî kê folklora. Folklora kurdî. Em ê ji xwe em ê lê guhdar bikin. Em ê ji xwe xatirê xwe ji bînera bixwazin. Her wiha jî bi dengê te jî em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Te gotibû bi stranekê bêne me ji te re negot bi rastî. Kîjan stran bêjin? Rojîn keça kurd nizanim. A rehmetiyê Seîd Gabarî bê. Heger tu bixwazî wê nabêjî, heger tu bixwazî yekê ji çanda kurdî bê. Tu serbest. Bi rastî. Em ê xatirê xwe ji bînera bixwazin, her wiha jî heta wî çaxî jî tê nas bike bê kîjan stranê bêjin. Belê bînerin hêja û delal ji xwe bi gotina mêvanê me Qasim Xeybê em tên dawiya xeleka xwe li hêviya me bin roja înê saet nehê êvarê ta xelekeke nû ji bernameya Pêlên Resen win her şad û bextewar bin. Hûn her şad û bextewar bin. Min dîlan kir û te dîlan kir Aqlê dînê dîna min Min dîlan kir û te dîlan kir Zeryê rû sor gula min Bêniya mala û berxekî dan kir Aqlê dînê dîna min Bêniya mala û berxekî dan kir Zeryê rû sor gula min Ji min şerm nekir ramûzan kir Aqlê dînê dîna min Ji min şerm nekir ramûzan kir Zeryê rû sor gula min. Min û mêrga mêrga çilo aqlê dînê dîna min Min û mêrga mêrga çilo zeryê rû sor bila min Migiya çinî û te kir milo aqlê dînê dîna min Min zêrek dî çarçem dilo Rêyê tu sor bila min Mij yarê re dabû bi kilo Aqlê dînê dîna min Çavek kil kir yek ma wilo Aqlê dînê dîna min Têra çavê rast nekiro Zeryê rû sor gula min. Min û mêrga mêrga wêsî Aqlê dînê dîna min Migiya çinî û te kir rêzî Aqlê dînê dîna min Migiya çinî û te kir rêzî Aqlê dînê dîna min Ber çavkê min diçirîzî Aqlê dînê dîna min Ber çavê min dimirîzî. Aqlê.